Yan tî, serê sisiya. Milaketê civîna Sardeysê re binivîse bêjê, Ewî ku heft ruhêd Xwedê û heft stêrkêd wî hene aha dibêje, Ez ha ji kirê te heme, navê te heye yanê tu sax î, lê rast tu mirî. Hişyar be û ewêd ku mane lê li ber mirinê ne. Bike bira ser xwe de bên, çimkî min kirê te li ber Xwedêyê xwe gihîştê nedîtin. De bîne bîra xwe ku te çi standiye û bihîstiye, gura wan tişta bike û tobe ke. Lê heger tu hişyar nebî, ez ê mîna dizekî ser te de bigirim û tê qet nizanibî ku ez ê kîjan saetê de ser te de bigirim. Lê Serdeysê de çend kesê te hene ku wan kincêd xwe nelewtandine. Ew ê bi kincê çîle qerqaş tevî min bigerin, çimkî ew e hêja ne. Ew ê ku serkeve, ew ê aha kincê çîle qerqaş li xwe wergire. Ez ê navê wî ji kitêba jiyînê tu car resît nekim û navê wî li ber bavê xwe û li ber milaketêd wî aşkere kim. Guhê kê heye bira bibihê ku ruhê çi dibêje civîna. Milaketê civîna Filadelfiyê re binivîse bêjê, Ewî pîroz, ewî rast aha dibêje, Yê ku xweyê kilîta Dawid e, ku vedike û tu kes nikare dade û dadide tu kes nikare veke. Ez ha ji kirê te heme. Va min derîkî vekirî daniye ber te, ku tu kes nikare dade. Ez zanim ku qewata te hinekî heye û te gotina min xwey kir û navê min înkar nekir. Binihêre, hineke ji kinîşta mîrê cin hene, yêd ku dibêjin em e cihû ne. Lê rast ne cihû ne, ew derewa dikin. Va ez ê pey ser wan kim, ku ew bên û li ber nigê te ta bin û bizanibin ez te hez dikim. Te ku temiya min xwey kir û sebir kir, ez ê jî te ji wî wextê cêrbandinê xwey kim, ya ku wê bê ser temamiya dinyayê, ku bi neliyet li rûbarî dinê bicêribîne. Ez ê zûtirekê bêm, çî te heye qewîm bigire, wekî tu kes tacê te nestîne. Ew ê ku serkeve, ez ê wî paristgeha Xwedêyê xwe de bikime stûn û ew ê îdî dernekeve derva. Ez ê li ser wî navê Xwedêyê xwe, usa jî navê bajarê Xwedêyê xwe, awa gotî navê Orşelîma nû binivîsim, ya ku ji Xwedêyê min ji ezmên wê bê xwarê, û ez ê navê xwe yê nû jî binivîsim. Guhê kê heye bira bibihê, ku ruhê çi dibêje civîna. Milaketê civîna Lawdikyayê re binivîse bêjê. Yê Amîn aha dibêje, Ew şadê rast û amin, çavkaniya afirîn û xuliqêt Xwedê. Ez ha ji kirê te heme. Tu ne sar î û ne jî germ î. Xwezî tu yan sar bûyay yan jî germ. Lê çimkî tu gol î, ne sar î û ne jî germ, ez ê te ji devê xwe birêjim. Tu dibêjî, Ez dewletî me, wê yekê de gelek pêş de çûme, qet hewcê tu tiştî nîme. Lê tu nizanî ku tu merim, reben, belengaz, kor û tazî yî. Ez vê temiyê didime te. Zêrê ku bi êgir hatiye safîkirinê ji min bikire. Wekî tu dewletî bî û kincê çîle qerqaş ji min bikire ku li xwe kî. Wekî şerma tazîbûna te bê nixamtinê. Usa jî dermanê çava ku li çavêd xwe dî, wekî bibînî. Ez kîjana hez dikim, li wan hiltêm û wan şîret dikim. Bona vê yekê xîret ke û ji gunekirinê vegere. Va ez li ber derî sekinî me û li dêrî dixim. Heger yek dengê min bibihê û dêrî li min veke, ez ê herme hundir, tevî wî nan bixwim û ew ê jî tevî min. Ew ê ku ser keve, ez ê destûrê bidimê ku tevî min ser textê min rûnê. Çawa ku ez serketim û tevî Bavê xwe ser textê wî rûniştim. Guhê kê heye bira bibihê ku Ruh çi dibêje civîna.